Berî ku ez aniha li Hîroşîma me, ez dixwazim we bibime cihekî pir navdar û balkêş li Hîroşîma. Em herin Yajîmaya. Li Miyajimaya Babada Itsukushima heye. Û ku hûn rojeke hatine vî welatî pêwîst e ku hûn werîne ev cihî. Navê va girava mezin Miyajima ye û ev yek ji sê deverên herî navdar û ciwan li Japonya ye. Şîma ya Itsukushima tê wateya gulav e û ev gulav bi xwe wek cihê perestî tê naskirin. Ji berê de di çanda Japoniyan de xwezayî wek xweda tê naskirin. Miyajima Babeda Itsukushima heye, ev tedmor dinyayê ye. The shrine appears to be floating in the sea. This is the most impressive and unforgettable memory for all those who visit Miyajima. Xezar hat. Xezar, ew ji simboleke ne bi coker û veder e û te nas kirin rengek ji ciwaniya Miyajima ye. Ev mabeda Itsukushima. Hezara biçik. Otorî, deriyê mezin ku sembola mavada Itsukushima ye û taybetmendiyek xwe ya çandî ya girîng heye ji welatê Japonya. Ew mîna gemiyeke di bihla de radiweste û pir xweşik xuya dike. Ji ber pir bin û kevin bûna derî, ji sala 2020 ve xebatên nû kirine didome. Beşê herî girîng li bedere ew Mabada Îtskuşîma ye. Tê gotî ku derdora 1428 salan berê hatî afirandin û wek semboleke cîhanî hatî tomarkirin di UNESCO de. どうぞ、牡蠣焼いてますよ。はい、どうぞ、宮島の牡蠣食べて帰ってください。ありがとうございます。 Ev oyster ye. いただきます。おいしい。おいしいわ。Biborîn pir cî hengirtî bûn ji ber rewşa korona. Lê werîne Japonya ku em careke din bi hev re werîne Îtskuşîma.